پێدێ و گروپên rûnixwedî yên bi ser ve diravandin binçavkirin û kiryarên hovane de li dijî siyasetmedar, rojnamevan û mafnas, çalakvan û welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi giştî de berdewam in. Vê carî jî ew kiryar gihişta revandina endamên rêxistinên mirovî û taybet bi zarokan. Li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê çekdarên pêdê mafnasê Kurd Sabit İsmaîl revand ber bi cihekî nediyar veber. Cederên xwecihî ji bajarê Dêrikê eşkere kirin ku grûpeke rûnixwandî ser bi istixbaratên pêdê ve roja pêşema borî 29 Nîsanê derdora demjimêr 1 û nîvê nîvro mafnasê Kurd Sabit İsmaîl ji welatiyên bajarê Dêrikê piştî ku lê xistin ew revandin ber bi cihekî nediyar vebirin. Cêderan serbar kir ku mafnas Sabit İsmaîl dirêxistina parastina zarokan ku yek ji rêxistinên navdewletî yên mirovî ne taybet bi parastina zarok û malbat û xwendinê ne kar dike. Cêderan tekezî serweyekê kir ku ji dema revandina wî ve tawekan ha jî tu zanyarî li ser cihê wî nehatiye naskirin.